Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn li başûrê bajêr di navbera hêzên rejîmê û çekdarên Daişê berdewam in. Wêrêxistina navborî li wê navçeyê pêş veçû. Hat ragihandin got duh şer û pevçûnên giran li başûrê bajarê Hesekê di navbera hêzên rejîmê û çekdarên Daişê rûdan û di encam de rêxistina Daişê dest danî li ser meydana Panorama û balaxaneya Resafe. Her wiha taxa Wêran ya Rojhilat piştî şer û pevçûnên ku otomobîlên mayînkirî tê de dihatin bikaranîn û ziyanên madî û canî ji her du aliyan derketin. Piştî wê pevçûnê balaferên rejîmê komgehên Daişê li wê navçeyê bombebaran kirin û hêzeka rejîmê li bakurê meydana Panoramayê dimîne û hîn şer û pevçûn berdewam in. Her wiha îro danê sibehê li taxa Neşweya Rojavayê jî otomobîleka mayînkirî teqiya bê ku ziyanên wê teqînê bên diyar kirin. Li taxa eskerî jî îro çend mûşekên hawnê ji aliyê rêxistina Daişê li wê texê ketin. Ji aliyekî din ve taxên Kurdan li bajarê Hesekê rêxistina Daişê îro berbanga sibehê re hewl da derbasî taxa Ezîziyê bibe û êrişî rêbendên hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD vekirin û di encam de şer û pevçûn rûdan bê ku ew rêxistin tû pêşveçûnan bi dest bixe. Her wiha ji taxa Vîlatil Humer çekdarên Daişê bi doşkayê gule berdan navenda Esayîşa Ezîziyê ya bi ser Partiya PYD ve û di encam de welatiyekî Kurd birîndar bû. Piştî ku ev çend roj bûn taxên Kurdan aram bûn û şer û pevçûn lê nemabûn, welatî hin bi hin vedgeriyan malên xwe, li gel kêmbûna pîdiviyên xwarinê her wiha kêmbûna karmendên pizîşkî û tenduristî li nexweşxaneyan. Her wiha rêxistina Daişê berî çend rojan dest danî bû li ser gundê bediyeyê nêzîkî çiyayek Kezwanê û îro jî çekdarên wê rêxistinê ji wî gundê navborî reviyan û berî biravên malên welatiyan li wî gundî bi temamî şewitandin piştî şer û pevçûnên giran bi hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve û di encam de 15 çekdarên Daişê dîl ketin di destê hêzên YPG de.